Era radyo dengi gela. Jinavendan uçan radyoya denge gelden baş kodarın heje 26 Nisan 2024 Seyşemli Brüksel saat ne lamedede. Hemen uçan serisi ve peşkeş bikinden de mazadi reber apoya. Fikri reber apo fikre murovahi giştiye. Ujbuy murovahi giştiye. Gerek dike murovahi reber apo khodi derkeve. Azadiya fiziki ya reber apo erkek ahlakiye ya murovahi giştiye. Azadiya fiziki ya reber apo tamam karna azadiya murovahi giştiye. Tora piştevaniye ya navne teveyi nameci sipitiye yaşayandın. Tora piştevaniye namne teveyi ku kampanya azadi Abdullah Öcalan re çare seriya siyasi preskirek rakort reda despekirin cesero ke sipiti doktor Alan Miçer re namek nevisi. Tora piştevaniye namne teveyi revşali imraliye carek edin ve bir kıslu bank resipiti kerku bekeve navalivu tevker eden. Name jali nuhtu yek kesan u sazihan ve hatiye muhkerin u işaret bitecitali serreber Abdullah Öcalan dikin u dibejin dınava su şeşme davide hevte dayin ku imraliye bikin darbestek. Reber Abdullah Öcalan heftu 5 saliye 25 salın dınava tecdeke giran de dilgirtiye 3 salınca bütavayı agayı jenayı girtin. Dive sipiti demildes bikeve navali bu tevger ede. Dına meydete xwestin ku sipiti demildes şu andeke bişine imraliye u bişre bikeve nava hevdana ku parezer u malbata Abdullah Öcalan karibı pere hevditine bikin. Dıdaviya nameyde hatiyedes şankirin ku gaveke bevirengi ve jibu nırkandın u çareseriya meseleya kurji bibe gaveke desbeke. Dınava kes u saziye name moşkerine de abha bhayi. Damızrinere 10 bilyon rising. Hindistan, Agilan, Brandaş, Konseya Gele Tamil, Elam, Almanya, Alfor, Di Stefan, Piştevaniya bu Kurdan Re, Katalanya, İtalya, Andre Meteyar, Amitis, Kurdes, Bretix, Fransa, Antonin de Cruzfora, Revebere Sendikaya Dibistane Kobaz, İtalya, Arne Sponsis, Aktivist Ademe, Slovanya, Hene. برخوادانا گرتیان بقوانا غکنو و دروژا 140 یمین ده دومه گرتیان سیاسی جبو آزادی ریبرا پو 140 دروژن ده گریوا برچی بونه یا دور بگردنه دروژا 120 نهان ده گرتیان چالاکی خواه گریوا برچی بونه در باسی قوانا غکنو کرن لسر ناوه گرتیان دنیز کایا دا خویانک دا و قوانا چالاکی نو اشکره کر گرتی و سه مهان bu malbat خوره هفدیتینه نکرن در نکوین دادیان و جمالبات خوره تلفون نکن گرتی ده بیجن حتا ریبرا po azad bev çalakeme devam bike. Lider vecibi peşenkte malbat o hizmen gertiyan çalaken obeta adalet ele Ahmet Van Merdin Batman İstanbul İzmir Adana ve Mersin'e devam bike. KCK çarşembe Serenisan'e Pirozker Komite gel u Baverian a KCK Cejna çarşembe Serenisan'e çarşembe sor Pirozker gud ve geberi İsajı civaka ezdi Cejna çarşembe sor dibin erişen kırkirne yen devlet atık te peşvazi dike. Civaka ezdi begaven kurd paşeru jafaya azad bu kadar ketinan lınırkhen koyen çandi zaman u Baveriya fa avakir. Leheji dibin gefa devlet atık akırker, meytinger u hevkare nü pedekede. Devlet atık bi zihniyet u politika koya akırkerin eridici gelen hereme şereki topyekün demeşine.
Bi taybetî jî dijminên serekeyên gelê Şengalê dewleta çeteya Tirk hevkarên wî PDK û dewletên herêmê ne û her roj êrişên qirkirinê dikin. Civaka Êzidî û Kurdan helwesteke rast nîşandan û bi biryarek û nirxên xwe yên çandî yên kevnar biparêze. Kêceke dazanî ku civaka Êzidî bi hişmendî, îradê û têkoşîna xwe ya pir nêzî bi destxistina mafên xwe yên Xweseriya Demokratîk bûne. Ji bo paşerojên xwe li ser xaka xwe ya qedîm ava bikin bi biryar û baweriyeke mezin têkoşînê dikin. Civaka Êzidî bi wî bawerî û nasnameyên gelerî re çarşema sor û serê Nîsanê wateya xwe ya rast girtiye û bi îrade û moraleke mezin bûye çavkaniya morala tevaya gelê Kurd. Weke tevgera Azadiya Kurdistanê divê têkoşîna bi rûmet de li cem civaka Êzidî cih girt û bi berdilên mezin piştgirî da têkoşîna civaka Êzidî. Bila gumana tu kesî nebe ku em ê li ser gora em ê li gorî perwerdeyên rêberapor bi piştevaniya dozên mafdar yên civaka Êzidî û gelên herêmê yên ku ji alî hevriyên me yên şehîd ve hatin amadekirin bibinî. Em weke gel em ê bawerî û nirxên xwe yên nasnameyî biparêzin û heta Azadiya Kurdistanê û hemû gelên Kurdistanê bi pêşengtiya PKK têkoşînê bikin. Li Şemzînan leşkeran bi kuştinê gef li gel xwarin. Li gundê Şapatan ê navçeya Colemek Şemzînanê zextên polîsên tevgera taybetiyên Tirk li ser gelê sivîl berdewam dike. Didîmenên ku ji aliyê kesekê ve hatiye kişandin de tedîtin ku polîsên tevgera taybetiyên bi maske dibin navê kontrola berhevkirina agahiyên giştî GBT'de minibüsa gund rawastînin û beriya GBT xwestin lêgerînê bikin. Ji ber ku welatî li dijî vê derketin gef û heqaret li kesên ku ev yek qebûl nekirin xwarin. Hat têtin ku leşkerên Tirk gefên kuştinê li welatiyan dixwe û gelek caran gule li kesên ku naxwazin ji wesayîtê da kevin dibarînin. Hat hînbûn ku leşkeran gefên em ê we gulebaran bikin, em ê we bikujin dixwin. Parlamentera Dem Partiya Colemergê Öznur Bartin di dîmenên bûyerê li ser hesabê xwe ya medya dijîtal par vekirin û bertek nîşanê bûyerê da û got ev qey tenê beşeke Kurd a zilma ku hatiye kirine. Li heman gundî li heman cihî gelek caran ev zilim çêbûye û dewam dike. Ji ber ku hawaya tirsê ya ku tê xwestin bê afirandin bûye bengiha desthilatdariyê. Weke ku divan wêneyan de jî têdîtin jin ciwan û gelê Şemzînanê ser li ber tû ferzkirin zilim û zordestiyê netewandiye û natewînin. Li dijî van kiryaran li ser medya dijîtal X'ê jî bertekek mezin hebû. Ji Rojnavan Süleyman Ahmed agahî nayê girtin Rojnavan Etûtê Beşa Erebiyê Ajansa Rojnîsê Süleyman Ahmed di 25 Cotmeha 2023 de li deriyê Semalka ji aliyê hêzên PDK ve hate revandin û 175 rojin agahî jê nayê girtin. Ajansa Rojnîsê bi daxuyanekê ragihand ku her ku du çêguman û fikarên li ser jiyana hevalên wan Rojnavan Süleyman Ahmed zêde dibe. PDK rênade ku parêzer û malbata wî hevdîtinê li gel bike. Ajansa Rojnîsê diyar kir ku ev tometbariyên nerast yên asayişa duhokê ya PDK bi tundî dikin û got em daxwaz dikin ku aqibeta Süleyman Ahmed li zûtûrîn demê de were eşkerekirin û berdan. Ajansê got li gel ku bertek û helwestên li dijî revandina Süleyman Ahmed zêde dibin her ku diçe guman û fikarên li ser jiyana Süleyman Ahmed jî zêde dibe. Lehîna ji bilî daxuyaniyek tejî derew ya PDK tiştekê din ji aliyê desthilatdariya herêmê ve nehatiye ragihandin. PDK ji ewlê û jiyana editörü Ajansa me Süleyman Ahmed berpirsiyar e. Tevçandê hozan sevkan bi bir anî tevçand Ewropa ji bo sûhûnehemî salvegera şadeta hunermendê pêşeng Sevkan Celal Ercan bi daxuyanekê bibîranî. Tevçand dibêje hunermendê pêşeng Sevkan Celal Ercan di 16 Nîsana 1985 de li heftanê tevlî karwanê şehîdên Kurdistanê bû. Şehîd Sevkan pêşengê sazîbûna çand û hunera Kurdî ye.
وی نتنه بچکا خو به امور و دنگ خوشی مورال ده هورین خو او نرخن شورشی بلند کرد تف چاند گوت خوزان سبکان د سال 1982 ده او خوزان مزگین جلوبلانه در باسی آلمانیا بونه پشت آماده کاری باش ده حزیران سال 1983 ده به پیشنگتی اوزان سبکان کنگره چاند و هنری هاتیل درخستم اوزان سبکان و هوالینوی ناون دا هنر کومه لباجاری کلونه آوا کرنه پشره شاخینوی جی لهورلاندا فرانکفورت هانوور شتوتگارت برلین و استکهلم وکرنه ده همان دمده به پیشنگتی اوزان سبکان کوما برخودان جات آوا کرن و کوم بو دنگ شورش کردستانه اوزان سبکان ده سال 1984 ده وگریا ولید و دناوا دو سالان ده اینیا چاند و هنر اساس کرد تف چاند وها devam dike اوزان سبکان لباشوری کردستان تevli یکینین گریلا بو لورجی نتنه بچگا خو با امور و دنگ خوجی جوش تا هورین خو و نرخن شورشی با واکه هنری ifade کرد 16 نیسان 1985 جبو شورش کردستان روژه رشه و روژه ده انجام کمپلو پارتیا کمونیست عراقی ده لحفتانینه 8 ملیتان PKK اوزان سبکان راوف اکبای و ادریس اوکمنجی دناو ده شهید بون شهید راوف اکبای جی لزانینگه ها گوت he خونده بو Federasyona Komaliyen Kurd le Almanya Feyka Kurdistan'ı avakiri bu. Her yek jivan nırxeke giranbaha ye şoreşe bun. En veke tev çandeli mirati avuzan sevkan u tevaya şeydan xodi derdi kevin u tekoşi nevan bidomine. Du hevarel çar riya Kemal Xire li navçeya Pencîvên bi boniya salvegera Şehîd Kemal Xire merasimek bi amadebûna xizm û hevalên wî ve hate li darxistin. Merasima vekirina perde li ser birdariya Şehîd Kemal Xire hate li darxistin û taca gulan li ber wêneyê wê hate danîn. Kurê Şehîd Kemal Kandîl Kemal û hevserûka tevgera civaka azadiya Kurdistanê Tara Hüseyin axirîn. هەروەکو ئاگادار نەمە هەشتەمین ساڵیادێتی کە شەید کەمال بە دەستێکی ڕەش لە قەزای پێنجێن تیرۆر کرا ئێمەش هەموو ساڵێک وەکو بنەماڵە بە یادێکی جیاواز و بە شتێکی شتکۆمەندانە و شایستە کە بە شەید کەمال بێ کە هەر چەندێکی بۆ بکەین شایستەی ئەو نییە بەڵام هەوڵین هیچ نەبێت کە شایستەی ئەو بێ ئەم ساڵیش ئەم مۆنۆمێنتەمان دروست کردووە و پەردەمان لەسەر لای ئەمڕۆ لە ساڵیادەکەیە ئێمە هەمیشە و بەڵێنەمان لەسەر گۆڕەکەشی دووبارە کردوتە هەموو ساڵێکیش دووارەیەکەینەوە کە درێژە پێدەری خەباتەکەیە بین وەکو کاکە کاردو ئاماژەی پێکرەگەرم شارش بکەین بە ناوی هەواڵ کەمالەوە بەڕاستی ناتوانین وەڵامی ساتێک لە تێکۆشان و لە بوێری و لە قارەمانەتی و لە ئازایەتی هەواڵ کەمال بدەینەوە. لقلبانا قضا چێبوو چار کەسان ژیانە خۆشی دەستان دوو بشەو لە تاخە یەشیلۆڤایە لە ناوچەی قلەبانا شرناخی قەزای ترافیکێ چێبوو چار کەسان ژیانە خۆشی دەستان کەسێک ژی بریندار بوو لە گوری ئاگایên bi dest ketine wesayeteke dema dirê de diçû ji kontrola ajokar derket û firyaye navaçe welatiyê bi navê Ferhat Bilen, Abdulkerim Babat, Melek Soylu û Haşim Babat ên di wesayetê de jiyana xwe ji destan kesekê ku navê wî nehatiye zanîn jî birîndar bûye. Kesê birîndar bûye ji bo werê dermankirin rakirine xweşxaneyê. Cenazeyên çar kesên jiyana xwe ji destanê jî ji bo karûbarên otopsiyê birine morgana xweşxaneya Qlabanê. Têkildarê qazayê lê Persîn hat destpêkirin. Dedaşê gel dibin deynan de hişt belavkariya ceyranê ya Dicle Ayşe Dedaş li 63 dairên avayên Tokiyên girêdayî taxa Turgut Özal cezadan. Xebatkarên Dedaşê bi 10,000 lîre ceza birîn. Hatzanîn Dedaşê ji bo her avayeke vala re jî 4,000 lîre fature biriye. Xwediyên hin avayan li avaya Dedaşê îtiraz kirin divêkêliyê de alozî derket. Parlamenter Dem Partî Nevruz Uysal li ser medya dijîtal bertek nîşanda û got di 14 Nîsana 2024 de li Hezexeyê li 62 xaniyên Tokiyên li caddeya Baraj a taxa Turgut Özal bu awayekê bê usul fatureyên ceyranê hatine birîn. Li hin avahiyên bi salan vala ne li hin malên ku xwediyên wan ne li malê bûn bê ku li saetên elektrîkê bên nêrîn fature hatiye dayîn. Bê ku li saetan binêrin 30,000-40,000 lîre fature dane. Ev ne qanûniye divê demil de cezeyên hatine dayîn bên betal kirin.
Esar Sinure Xizani gehir 66,000 Navenda Lekolina ya sendikaya ketkarên Büroya Besar encamê lêkolînên Sînûrê Xizanî û bütçeyên yên meha Nîsanê parvekirin. Li gurî daniyên Besarê meha Nîsanê lêçûnên mehane yên li malbateke karmend a ji 4 kesan pêk tê ji bo avayiyeke bi tendurist xwarinê bixwe weke 24,454 lîre hate eşkerekirin. Dîsa li gurî daneyan lêçûna xebatkarekê nezewicî jî bû 29,000 lîre. Besarê di daxuyaniyê xwe têkildarî mijarê de diyar kir ku Sînûrê Xizaniyê ku lêçûnên xûrek, cil, kire, ceyran, av, sotemenî veguhestin, perwerde, tenduristî û pêdiviyên bi heman awayî di nav de bûye 65,091 lîre. İsrailê soza bersivdayîna êrişa Îranê da. Serpermandarê giştê İsrailê Herzî Halevî daxaftina xwe ya li baregeheke ku jî êrişa Îranê bandor bûye de soza bersivdayîna êrişa Îranê ya li dijî İsrailê da. General Herzî Helavî serdana baregeha Netawînt ya li başûrê welatgerê got dewleta İsraîlê wê bersivê bide êrişên bi füze û balafirên bê mirov ên li dijî axa xwe. Berdevke artêşê Daniel Hager jî li baregehê axivî got ji bo parastina dewleta İsraîlê çi pêwîst bike em ê bikin. Em ê bêyekê bi awayekê guncav pêk bînin em ê hilbijêrin. Têpayên ku kabîneya şerya İsraîlê sibe ji nû ve bicive. Nûçeya me dawiye çeteyan êrişî yek ji zarok 2 kes kirin. Rêxistina mafê mirovan ya Afrîn Sûriye li ser malpera xwe ya fermî ragihand ku çeteyên Feylaq el Şam yên dewleta Tirkiya dagir kerdû bi awayekê hovanê li zarokê bi navê Rayan Mustafa İsmail ê 13 salî û ciwanê bi navê Hekîm Alî Seydo ê 21 salî yên ji Efrînê dane. Rêxistinê diyar kir ku çeteyan li benda kontrolê ya li gundê Kosa yên navçeya Reco ku dibin kontrola çeteyên bi navê Ebu Eladê li her duyan dane. Li gurî rêxistinê çeteyan bi boneya ajotina bi lez a motorsikletê İsmail û Seydo rawestandine dûre li wan dane û motorsiklet desteserkirine. Êrişek jî li Rûşlatê Himsê bi destê Daişê pêk hat. Li gurî agahiyên navenda çavderiyê mafê mirovan Daişê êrişî komeke şivanan kir zêdetirî 100 serî pes dizîne. Navenda çavderiya mafê mirovan got ji destpêka 2024 ve de êrişên Daişê yên li Çolistana Sûriyê de 301 kes hatine kuştin ku ji wan 7 şênî 240 hêzên hikûmeta Şamê û komên alîgirên wan û 24 çeteyên Daişî ne.